Mesela ev cîranê me yê kevên em hemû dîsa weke hevdû berê adî ne. Weke dibê yanî carê êvarê îna ciya me sênî dikira lapê me digot bibine em ela filan kes. Dîsa em ser wê ji kê ne. Yanî hê dîsa wilo em ser vê weke gotî vî karî wa nakê ne. Û yanî gotî çi karê malbatî bû jî kê ê me dikir. Erê wela Xwedê gotiba nemê cila çûn me me teşta xwe berê wê dayna. Gotiba ne mesela va kamê xaniya wa çikin me berê wê ne yanî me şixulê xwe me zanîbû. Ê niha kê zarokê niha kê heme Xwedê du salî sê salî ne ji telefona bêhtir zanê. Va telefona yanî xwe dikujin ser va telefona. Ez ber milê ciya xwe re bûm ema xwarin bana mêhvan bana hinganê eza heşt roja konê eza êl erdê dima ema me bi rê ve dibir. Me hewş dagirtî me ji nivîna û çika û haka gotî yanî şixulê hinganê te'b jî bû û bes me xweş bû jî. Yanî ne xema me te'b bû ne xema me yanî me nedigot oh ev çi ye a ne ez halo ye. Niha kê em dibêjina zaroka xwe law dika zerikek av wa diha ji xwe re bêne. Erê wela. Yanî ev ser va tişta wane kê em dixwazin gotî ser wa bisekinên. Em dixwazin ku gotî alîkarî min hot tevre cîran pevra alîkar bê baş e.